Îro mijareke gelekî girîng di vê bultena me de heye. Îro 24 meha Hezîranê ye. 49 sal di ser cîbicîkirina projeya Zinara Erebî re li herêma Cizîrê derbas dibin. Kembera Erebî, Elhîzam El Erebî hemû yek proje ye. Bi vê projeyê bi sedhezaran donim zevî ji Kurdan hatine standin û li ser Erebên hawîrde hatine belavkirin. Zinara Erebî, Komkara Erebî yan jî Kembera Erebî derbasî Kobanê û Efrînê nebû. Çima? Hinekî ez ê dirêj bikim lê çîrok gelekî girîng e ev. Kê rê li ber girt? Kê nehîşt ku zinara Erebî derbasî Kobanê bibe? Gelekî girîng e li vir ji we re behsa camêrekî ji Kobanê bikim. Ku rê li ber ferehbûna zinara Erebî girt, nehîşt derbasî herêma Kobanê û herêma Efrînê bibe. Kî ye? Cimoyê El Hemik e. Cimo hîç razî nebû ku erdên xwe radestî Erebên hawîrde bike. Dema ku hikûmeta Sûrî ya Be'es xwest wê projeyê derbasî herêma Girê Spî û derbasî Kobanê bike, Kurdên li wê derê ku di nav de Cimo jî hebû, bêyî ku bitirsin li hemberî hikûmeta Sûrî û Ereban derketin. Cimoyê Elhemek û zarokên xwe, xwe di nava zeviyên xwe de vedişartin, kî derbasî nava erdê wan dibû bi sîlehê lê dixistin. Hinek caran seg berdidan wan. Hinek caran jî Cimo derbasî aliyê Tirkiyê dibû ji ber ku li ser sînor bû gundê wî, ji Tirkiyê gule davêtine wan Erebên hawirde ku dixwestin têkevin erdê wî. Tiştekî din jî dikir Cimo. Çi dikir? Mayîn dianîn di navê erdê xwe de diçandin ji bo ku Ereb nikaribin derbasî nava erdê wî bibin. Kî derbas dibû mayîn pê de diteqiya yan dihate kuştin yan jî birîndar dibû. Bêhtirî 10 salan Cimo û zarokên xwe li dijî wan Ereban şer kirin ji bo ku nekevin erdê wî. Ji ber wê yekê gelek caran Cimo û zarokên xwe ji aliyê îstîxbarata Sûriyê ve hatibûne girtin û gelek caran hatibû îşkencekirin. Lê wî û zarokên xwe nehîştin projeya Zinara Erebî derbasî Kobanê bibe. Piştre jî parêzerê Kurd yê ji Efrînê Şewket Nesan li dadgehan xwedî li Cimoyê El Hemik derket, erdê wî bi temamî li ser wî û zarokên wî û hevjînên wî tapû kirin, êdî Projeya Zinara Erebî tenê di sînorê herêma Cizîrê de ma, ne derbasî Kobanê bû ne jî derbasî Efrînê bû. Min ji we re wêneyê Cimoyê El Hemik anî. Ew camêrê ku niha min ji we re behs kir berî raport biçe, ew camêrê ku nehîşt Zinara Erebî, projeya Zinara Erebî derbasî Kobanê û Efrînê bibe. Ev bînin vê kamîrê Zerdeşt, Temaşe bikin bibînin tenê bi rastî hez dikim hûn bibînin. Ev Cimoyê Elhemik e ku zeviyên xwe tijî mayîn dikirin û erebên ku derbasî nava zeviyên wî dibûn û li wan dida û li dawî jî rê li ber ferebûna zinarê erebî girt. Cimoyê Elhemik.